Bi hêviya başbûna we silav û hurmetê xwe diyar dikim. Me gotibû em ê car cara li ser ziman rawestin û ev car ew car e. Zimanê me hêja ye, bi rastî jî divê meriv li ser raweste balê bikişîne ser da ku axivêrî wî zêde bibin. Zimanek çiqa berbelav dewlemend resen dibe bira bibe eger axivêrî wî nebin ew ê roj bi roj ber bi mirinê here. Bi rastî jî dilê meriv dişewite. Zimanekî ew çend dewlemend, ew çend kûr û kevnare, ew çend herikbar, ew çend helbestî îro bêxwedî dimîne. Di dest me de agahî hilmijarî nînin ji ber wê em nizanin bê ka li Bakur ji rêjeyeke çawa bi zimanê kurdî daxwe yan jî serwextê zimanê kurdî ye yan jî sedî çendê wê bi kurdî kar dikin, didin distînin yan jî xwe îfade dikin, derbirînê xwe dikin. Ev vê nizanin lê tenê em zanin pir kêm e. Pir pir kêm e. Cihê ku li gundan dayîk bi zarokê xwe re tirkî biaxivin hûn ê têbigihêjin û têdigihêjin ku li bo metropola ka çi diqewime. Ji ber wê divê em tim li ser zimanê xwe rawestin, dev jê bernedin, bêzar nebin, her bêjin, her bêjin ku bêjin heya ku kurd li zimanê xwe vegeriyan. Niha em ê nekevine paş xala ziman çiqas dûr û dirêj e, ziman çawa çêbûye, bandoreke wê çi ye, car caran me berê qalê kiribû, cî were em ê dîsa qalê bikin. Ez ê niha tenê bi şeş gotinan balê bikişînim. Sê hewê wê gotinê çawa gotinê ku rastî em şaş yan jî şaş in em rast zanin. Yan jî em şaş zanin disa bêjin gotinê paşxaneke wan din e, sê hew jî gotinê bi wişkî yê serhedî hene ku yek hinekî berbelav ê dinê gotinê yê resen serhedî ne. Em qalê bikişîne ser ziman. Ew ê dewlemendiya zimanê me nîşan didin, ev ê dinê jî em ê tê bigihêjin ku em zimanê xwe çiqasî ne serwextê zimanê xwe yan jî şaş dizanin. Em sêyê de bûyê şaş dest pê bikin. Çarenûs. Çarenûs gotineke balê dikişîne ser çareserkirina rewşa gelekî, merivekî, kesekî û aliyekî. Yanî gotina din bi erebî jê re qeder dibêjin. Yanî nivîsîn min qeder were tê zanîn kurd dibêjin qedera me ew e ku li eniya me hate nivîsanê. Li eniya me çi nivîsî em ê bibînin. Yanî qederê weke nivîsa li eniya meriva divînin. Heya vira rast zanin lê qederê va na. Ne qederê va. Ew çarenûsa ku em jê re bûn tey divên gelê ku qedera xwe çareser bike yan jî diyar bike. Rastiya xwe de ev gotineke zazakî ye û rastiya wê jî vî awayî ye. Çar bi zazakî enî ye, nûs jî nivîs e. Nivîsa enî ye. Yanî em rast zanin lê em bê qederê awayekî din ê îfade dikin. Em dibêjin em qedera xwe diyar bikin. Yanî ne çar me wekî me got enî ye, eniya meriva ye. Nûs jî nivîs e, nivîsa eniyê jê re tê gotinê. Ya din belediye. Belediye gotinekî bêtir berbelav ew ji kêmanî weke berbelav tê zanîn jî rêveberiya bajar a. Navê rêveberiya bajaran e ku em giranî wê weke tirkî dizanin. Ne wisa ne. Tirkî nîne. Hûn niha herin yê ku serwextê mijarê ne yan jî pisporê mijarê ne pê re serê xêşandinê hûn bipirsin yê vê gotinê etimolojiya wê heta erebî bi we re îfade bikin yê bê ev yek ji erebî tê gotina balat yanî bajar yan jî paşdaçeka wê jî ya paşdaçeka xwedî tê jî pê ve bikin bêjin balat û belediye baladiye yê we girêtin lê rastiya wê ne wisa ne. Dema erebî zanin erebî di erebî de tîpê deng dêr tune nin. Tîpê dengdar têne rexevtin yanê bele de û wexta xwendinê de ji wanê de dixe navberê wê awayî weke balat dibêjin ku li gor ferhengê wan a tê wata bajar û bajarvaniyê jî rêveberiya bajarê. Lê rastiya xwe de ev ne wisa ye. Beled gotineke kurmancî ye, kurmanciya Serhedê, resen kurmanciya Serhedê ye. Tê wata pisporiyê, zanebûnê, pêşengî. Pêşengiya gel, rêvebirina gel. Gel jî cihê bajar e, naxta te şaredariyê me qalê bikin. Çima jî ne erebî, kurdî ye? Ji ber ku bajarvaniya kurda gelek gelek kevntir e ji bajarvaniya ereba. Kurda hê dema Hûriya de, Gûtiya de, Mîtaniya de, Meta de bajarvanî kirine. Nayîriya û yê mayîn hemiya bajarvanî kirine û bajarê Kurda gelekî kevntir e ji bajarê Ereba. Bajarê Ereba yan ji bajarvaniya Ereba piştî Îslamê bi zora çû, zora şûr dakirkirina li der dora ve Meyl bala xelkê çûye ser wan bajaran, bajarê bajar çêkirine, bajar ava kirine, bazirganî pêş xistine, bûne cihê bazirganiyê bajaran de bajarvanî cem wan a wî awayî pêş ketiye. Beliya wêna nava Kurd de bajarvanî heye. Bajaran û bajarvanî ya rêveberiya bajaran jî weke bi navê îro em bi nav dikin neyê binavkirinê jî beledê gel ew kes in ku pêşengiyê gel re dikin, rênîşanî gel didin, pirsgirêkên wan çareser dikin. Îja niha em werin ya şaredariyê. Em belediyê tirkî zanin ne tirkî esasê xwe de hinek dibin erebî ve girê didin lê rastiya xwe kurdî ye. Îja şaredariyê jî em kurmancî zanin kurmancî weke şûna belediyê bi kar tînin şaredariya bajarê Îdirê dibêjin ya jî şaredariya bajaroka Xerfeliyê dibêjin ya jî şaredariya bajarê mezin ya Amedê bi rastiya xwe de ne kurmancî ye. Ew jî gotineke zazakî ye. Şar bi zazakî de gel re tê gotin. Gel. Gel şar e. Nava demê de eva derbazî zimanê ereba jî bûye evana bajaran jî dibin şar. Ciyê ku şeher yanî yan jî bûye şehîr. Paşê jî bûye şehîr gotineke Di weke tê erebî tê zanî lê esasê xwe de zazakî ye. Şar gel e, şehîr jî ew ciyê ku gel lê kom dibe lê dijî bi giştî hev re kar dike. Ewa jî gotineke zazakî ye. Îja em niha werin çend gotinê din e resen yê bi wêşkî yê yek jê me gotû bezêk da berbela yê dî Serhedî. Gotina bi destkîsî, gotineke kurdî heye di zimanê di de gotinê vî awayî kêm peyda dibin. Qasî ke em zanin em ser wextê hemû zimanan nîn em weke fîlolog nabînin xwe lê belê kêm zêde em piçekî tirkî zanin, erebî, farsî cînarên me ne, dayînstandinê me hene, piçekî ser wextê zimanê wan nebin jî giştî em ji zimanê wan tişta fehm dikin zanin û rûskî û îngilîzî kêm zêde me belax têdane dîtine zimanê vî awayî gotinê vî awayî zimanê di dest gotinê ku bi kurtegotinê rewşekê rastiyekê û karekî kirinekê wisa berfirehî îfade bikin. Mesela destkîsî. Destkîsî ew gotin e ku karê ku hatiye kirin bi awayekî zelal nîşanî meriva dide ku ew kar ew merivê ku ew kara kiriye yan jî karê qewimiye ne karê wî meriv yan jî ew meriv neyê wan derban e hin kesê din ê bi wî dane kirin. Enê heta karek diqewime divê bi destkîsî hatiye kirin eva. Heta gotin destkîsî hatiye kirin û bizanvin yekî din ê pişt perdê de yekî din e, paşxana wî de tiştekî din e, hin kesê din hene yek ya jî hin kesê din hene bi navtêdana wan a, bi sorkirina wan a, bi zilkirina wan a ew kara hatiye kirin. Yanî bi aqilê hinekî din bi destê hin kes hatiye kirin divê karê destkîsî. Yeke dinê heye bi dest û dor. Gotina dest û dor balê dikişîne ser wê rewşê ku merivekî yan jî hin kesan ew kara bi çavê xwe zelalî dîtine cihê wî, awayê karê wî, ewa kirina bi nav nîşan dikin datîne pêşiya meriva bi zelalî dibêjin eva bi dest û dor te vî awayî aha kiriye yan jî ev kara wiha bûye. Gava gotin bi dest û dor hûn bizanivin karekî yekî şahidiya wî karî kiriye, dîtiye, zane, serwextê wê mijarê ye ku ew kara wî awayî qewimiye. Bi dest û dor nîşan dide. Gotineke din heye piçekî diha berbelav e û strana wê ji derbas dibe bi devê keçikekê. Parve dibe. Keçikeke dildar ya ku bûye mijara stranê dibêje ez ne bi destê xwe me. Gotina ez bi destê xwe me bêtir li devê jinê tê û ji xwe gotineke jinê îfade dike. Jina xwe got ez ne bi destê xwe me tu bizanbe jin ne azad e. Bin serweriya mêrê de dijî. Bi xwe aqilê xwe, destê xwe, daxwaza xwe ku dil û daxwaza xwe nikare kar nikare kar bike wî ava dî îsa dike ez ne bi destê xwe me. Ev jî rastiyeke wê ew ê îfade dike rastiyeke jinê îfade dike. Niha giştî wextê tu vana bêguman gotinê vî awayî pir in. Zimanê me de wisa pir in bêhijmar in. Dema cihê were em ê car carna vana dîsa parve bikin. Lê divê em bizanibin gotinê vî awayî ev gotinê dewlemend hineka em şaş zanin hineka jî em ber ku bi kar nayînin nava demê de ber bayê demê diçin. Yê herî dawî ez yeke dijî qala yeke dinê bikim hinek diha resene ji ber ku nayê bikaranîn meriv ber dikeve ew gotinê nava demê de winda bibe qurixavîtin. Qurixavîtin gotineke serhediyê koçerê deşta rewanê vê ez zêdeyî bikar tînim kî çiyayê serhedê jî çî çî tê bikaranîn du awayê tê karanîn. Yek qurix navê stêrka sibê ye De tê zanîn hesabê Kurdayê demsala naşibe hesabê waliyê din, koçerê me giranî yan jî Kurdê me giranî Nevrozê weke destpêka biharê divînin û ser wî hesabî diçin gor vî hesabî pêncê tebaxê tê nîvê havînê tam 45ê havînê ye. Pêncê tebaxê şeva pêncê tebaxê de qurix davêje stêrka serê sibê davêje ew wê rojê şûnda êdî avî dikeve. Her wê demê avî nake wê dî avî dikeve. Ew aviya ku bikeve divê wê şevê yan ew stêrk pez keriyê wan keriyê pêz ber xwe nebîne gava bivîne nexweş dikevin. Bibaxşînin ev aliyekê wê aliyê wî dijî genimê derdorê serhedê yê çiyayî heta qurix nekeve qurix dikeve êdî di serde similê wî êdî têra xwe têne dagirtin di serde têne ber çinînê ew jî aliyekî wî din e. Gotina dawî em bêjin zimanê me zimanê herî şirîn e ji ber ku zimanê me ye. Divê em ji zimanê xwe hez bikin dem baş.